Doktor Xelef Şingalî Şêwermendê Serokwezîrê Iraqê ji bo karûbarê Êzdiyan mêvanê me ye. Em ê zêdetir li gel wî behsa peyama wî bikin ji bo cejnê û her wiha karê ku hikûmeta Iraq ji bo Êzdiyan dike. Heta niha gihiştiye kwî derê ew projeyên ku Serokwezîrê Iraqê soz dabûn. Doktor Xelef mêvanê me ye. Doktor ev dema te baş be spas tu mêvanê Rûdawê yî. Cejnê jî li te pîroz dikin. Berî her tiştî peyama te çi ye? Spas gelek memnûn. Berî hemû tiştî ez vê ceşnê, ceşna serê salê, çarşema serê salê li hemû Êzdiya û xelkê Kurdistanê û Iraqê û dinyayê pîrozî dikim. Înşallah bibite ceşneka maya xêr û xweşiyê û maya îstiqrarê û vegerana xelkê bo Şingalê û ev nazih û ew ya dî jî ya Here giring ev muxtetefêd me li destê DAIŞ de mayîn ji 2014 de heta nuha jî ew jî bi selametî vegerîne nav aîlêt xwe û nav xelk û kesê xwe. Doktor te behsa çend xalan kir ku ev jî yek ji yanî ev hemû xalên ku te behs kir daxwaziyên xelkê me yê Êzdî ne. Bi taybet eger em behsa vegera wan bikin ji bo Şingalê bo cih û warê wan. Hikûmeta Iraqê heta niha çi kiriye di vî warî de û çend vegeriyane? Tu zanî ev ji 2014 de wextê DAIŞ daxil bûyî xelkê Şingalê hemû aware bû û û ji wî wextî heta nuha terakumat çêbûn û gelek meşakil çêbûn û nuha haliyen em li lijnekê de şol dikin lijnekê ser emrê serokwezîran Dewlet Reîs Mihemed Şia Sûdanî hatiye çêkirin navbîna hikûmeta Îtîhadî û ez jî endam im tê de bi serokatiya Musteşariya Emn el Qewmî û hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li vê lijnê de çend nuqatên esasî me ser şixulin û em nuha. Yek ji wan nuqatên esasî çi ye? Mewzûê xedemat e. Mewzûê dî mewzûê qerebûkirina xelkê ye û mewzûê tehîa zirûfê di ew de ye. Ya dî jî mewzûê siyasî û mewzûê emnî ye. Ser van şixula, ser van hemûa nêzîkî teqrîba 10 îctîmaa me kir êd mutewasıl li gel li gel cîhatêd me'nî li gel hemû cîhata û îzafeten gel munezemat û wekalatêd Umam Muttehîde û ferîqê Umam Muttehîde yê ke li Iraqê em pêk ve rûniştin û me hindek nuqat diyarî kirin ke ev nuqatêd esasî ne bo vekirina xelkê û li xîlala xîlala 60 rojî de me divêt em Em planekê daynin li gel UN wekû road mapekê, xarîta terîqekê bo vî xelkî vegeriyêt eser cîh û warêt xwe. Teb'en ev ev prosese jî pêwîstî bi wextî ye. Tu zanî ke niha xaliye nêzîkî 15 kempa de nêzîkî zêdetir 100,000, 125,000 kes li nav xeymeta de ye. Ew ê dî jî nêzîkî 170,000 kesî ji derve xeymeta ye. Zirûfekî gelekî nexweşi tê de ne. Em hemû hewlekê didin ke em vî mewzûê îlac bikin. Te got yek ji aliyên ku ev komîte, ev lijne li ser radiweste aliyê xizmetguzarî ye. Belê. Hikûmeta Iraqê niha çi proje li ber destê wê heye, projeyên xizmetguzarî ji bo Şingalê? Ev tiştekî gelekî esasî ye. Ev rastî ez ji te re bêjim wekû tu zanî piştî 2014 hate elankirin ke Şingal medîneke menkûb e û heke sedî heştî ji sedê ji bunye tehtiye û û wed'ê wê hemû ne musteşfeyat man ne medaris man wed'ê wê hemû tu zanî tiştekî esasî ne me ê xedemat e. Vêca nuha jî ev me teqsîm kiriye meselen ez dibêjim ji mecalê sihî ve Me Misteşfa Şingalê sed serêrî me Hecer Esasê wê dane wextî Reîs Wezira li ziyara xwe Şingalê îlan kir. Ev me Hecer Esasê wê dane. Li wextekî nêzîk de Misteşfa Sinûnê jî me Hecer Esasê wê daynîn û niho Misteşfa Qehtaniyê jî ew jî ev her du jî her yek jî 50 serîr in. 50 textên ev her ev ya dî jî çûte nav planê de ke bi zûtirîn wext ev bêne tenfîdkirin. Zayden li ser vê Reîs Wezira wekû tu zanî ev 11 mucemmeêt êt sekinî êt Êzdiya nêzîkî 14500 wehdêt sekinî bû Reîs Wezira tekîd kir ke inu xilala celsa meclis wezira ke inu ev mucemmeat xedematêt esasî jî jê bêne jê re bêne tewfîrkirin û kîtabek ji mekteba Reîs Wezira derkete ser tewcîha wî. Ka xedematê di esasî ji kehrebê û ji siha û ji terbiye û ji belediyata û em me îctîmaat kirin li gel van cîhata niha me diyarî kir ke niqosatê di wan çî ne û çûta plana a textîtê ser vî esasî çi evê dike mihtacî medarisayê ne çi evê dike mihtacî merkezê sihî ne çi ev mihtacî meşarî'ê kehrebê ne çi evê mihtacî ewê dîne û wekû tu zanî ev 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 mucemaatê sekenî jî eve nû eve du roja nû senedatê di wanê tapoyê derketin eve nêzîkî 50 salî nehatibûne temlîkirin eve nû ez jî êkiş endamê di vê lijnê bûm ke me pêk ve şol kir û hemû meclis wezira pêk ve teswît kir ser ke ev bêne temlîkirin ji xelkê Êzdî re piştî ke 50 salî ed mehrûm bûn ji heqê xwe yê esasî ê temlîka van xaniyan. Ev komelgehên ku te behsa wan kirî doktor, pêwîstiya xwe bi çend dibistanan heye? Yanî Şingal bo ku di warê perwerdeyê de baştir bibe, pêwîstî bi çend dibistanan heye? Tu zanî ez da tiştekî bo te bêjim. Wekû heke em behsa 2014 bikin, 2014 nêzîkî zêdetir 100 medreseyê il Şingal hebû. Heger em behsa îro bikin 2025 heta nuha êk medrese lê zêde nebûye. Nû nuha Nû nuha eve terakumatê di van hikûmetê çoyîn hemû heft hemû keftine ser mesûliyeta avê hikûmeta nuha de lê ên berî nuha bi rastî çi şixul nehatiye kirine Şingalê. Nuha haliyen em nîzîkî me li planê de heye nîzîkî 35 medrese li gel Sindoq li Iraq li Tenmiye û li gel Wezaret Tenmiye û li gel Muhafazeyê em wê pêk ve şixul dikin ke nîzîk û 35 medrese em daxilî xitê bikin. Ka ev îzafe îla ev tu zanî wekû ev mucemaat mucemaatê di gelekê di mezin in û dehêd hezarê di xelkê tê de ye. Em li ser wê jî dişixulin ke ew wan mucemaata xedematê sihî û her yekê jî merkezekî nemûdicî sihî wan jî tê de vekin. Belê. Nexweşxaneya Şingal we got ku we berê bingehîn bo daniye. Kengî dawî dibe ev proje û dikeve xizmeta kerta tenduristî li Şingalê? Ew ji 2014 Misteşfa Şingalê hate qesifkirin ya esasî Misteşfa Am. Ew nuha haliyen li mewqiekî bedîl de ye li merkezekî sihî de ye. Taban xedematê esasî jî gelek kêm in. Bes ev misteşfa tu zanî pê mihtacî wext e. Bi zûtirîn wext nuha bi zûtirîn wext yanî şixulê ser berdewam e. Bi zûtirîn wext zext jî lê tête kirin ke xelas bê. Bes ez dibêjim hî yanî wê kefte 2026 de heta ku ew bête xelaskirin. Bes îzafeten li gel wê du misteşfê dî jî rê deyne. Êk jî ya misteşfa Sinûnê ya 50 serîrî. Ew misteşfe nîzîk jî hecer esasê wê tê de danîn û misteşfa Qehtaniyê jî ew jî misteşfa li planê de ye ke bête çêkirin. Peywendiyê we li gel aliyên peywendîdar yê Sûriyê çawa ye ji bo pirsa vegerandina revandiyên Kurdên Êzdî ku hîna jî li Sûriyê mane? Piştî van guhertinên li Sûriyê peywendî çawa ye? Ew li ser wekû tu zanî Wizareta Xariciye û cîhazê ê muxabirat tewasil heye li gel cîhatê êd Sûrî û li ser ecendayê wan de bû Doktor Fuad Husên li ser ecendayê wî de bû haker hate behskirin mewdûê ê muxtetefîn û hikûmeta Iraqê geleke muhtema ev vî mewdûê muxtetefîn ev e êk ji niqatê esasî ye ke wextê niqaşatê nekirin li gel canibê Sûrî ew û ez bi xwe jî li gel Reîsê Cîhazê Muxaberat rûnişte min sera vê mewdûî û Reîs Wezera lijneyek çêkiriye bi serokatiya Musteşarê Hiqûq Însan û endamatiya hemû cîhatê di me'nê ser vê û bi rastî jî ez bêjim yanî ser vê meselê mekteba Kak Nêçîrvan jî karekî gelekî baş û pîroz diket ke gelek ededekî gelekî mezin ji rizgarbûya ji destê DAIŞ xelas kirin xîlala vê fetra çoyî û ev e jî li rêya qenatê Rûdaw jî re ez nîdaekê dime her êkî ke karibêt arî me bike me reqemek wa heye dibêjinê tê hotline me wa îlan kirî rêya qenewatêt resmî û zayden me emailek jî wê îlan kirî her êkî ke melûmek hebe her êkî ke karibê arî me biket de em bigihine êkiş ewê dike et muxtetef û li destê DAIŞ de piştî 10 sala may ke arî me biket vegêrin. Di îsal de çend kes hatine rizgarkirin? Helo? Dengê min tê te Doktor Xelef? A niha tê. Di îsal de çend kes hatine, çend revandî hatine rizgarkirin? Tu zanî Nuha haliyen ededê wan bi rastî ne gelek e, bes em wê ser çend haleta nuha dişoxilin, hindek jî wê diheyîn li Dar el Eytam li Tirkiyeyê û hindek wê diheyîn weke em zanin li muxeyemêt hol de wê diheyîn. Em tewasilên dikin, em li ser wê jî dişoxilin. Bes bi rastî tu zanî zêdetir ji 2600 Kesî heta niha î winda ye, î bê ser û şûn e. Em wê li ser vê dişoxilin. Ededekî mezin maye maalesef. Te got ku niha çend keys li ber destê we hene, çend in, hejmar çend e? Çi ew ê ku li Tirkiyê bin yan jî li Sûriyê? Yê Tirkiye haliyen yê Tirkiye şeş halet in. Nîzîk jî ser emrê serokwezîran em dê serdana Tirkiyeyê kin. Li gel cîhatê di manî û em ma îctîmaat wê dikirîn û sefara me jî li Enqera wa li gel cîhatê di manî de diaxiftît. Hindek îcraat wê diheyîn ji bêne çêkirin lê in tu zanî ew jî heta nuha hindek prosesa mutabaqa DNA ka ekîd in ew ew kesê dike gumana me jê heye ew in 100% yan na nuha haliyen wa li vê merheleyê nîzîk em dê serdana Tirkiyeyê kin sera vê mewdûyê. Û li Sûriyê çend keys in? Ya Sûriya ya ka tête gumankirin li nav muxeyema Holê ededê wan gelek e. Ededê wan gelek e û ew kesê ke li nav muxeyemê de wekû melumatê dike ji me re hatîne wekû melumatê dike ji me re hatîn û ke rêya wan xelkê ke ji muxeyemê Holê vegeriyayîn ew Tirseke geleke mezin li ser jiyana wan heye wextê ew nikarin diyarî bikin ke ew di êzidî ne. Yanî lê en heta nuha jî nefsa sîstemê DAIŞ berdewam e li nav muxeyemê Holê û ew jî her êkî ke diyarî bike ke inu êzidiya li nav muxeyem de tirseke geleke mezin li ser heyata wê heye. Piştî vekirina zindanan li Sûriyê li ti bajarên din ti revandiyekî Kurdê Êzidî hatiye dîtin? Peywendî bi we re kiriye? Bi rastî berdewam peywendî wê diheyîn, berdewam peywendî wê diheyîn. Bes tu zanî hindek melumat heyne, yanî ji ber da mirov bigihte netîceyê mirov nikarî niha haliyan behs bike, bes nîzîktirîn weqit înşallah her tiştekî em gihiştine netîceyê em dê belav kin û dê bêjin. Bes berdewam tewasil wa heyîn, berdewam û gel cîhata wê heyîn. Belê. Gelekî spas bo te Doktor Xelef Şingalî, Rawêjkarê Serokwezîrê Iraqê ji bo karûbarê Êzdiya. Min divêt ez tiştekî dî bêjim vê wekû tu zanî li 2014 gelek mebedêt êd Êzdiya hatna xerakirin ji aliyê DAIŞ ve. Li Şingalê û heta li Behşîqa û Behzan û li menteqê dî jî. Wekû tu zanî Laliş jî Laliş jî remziyeta xwe heye bo bo hemû Êzîdiyê ê dinyayê, Êzidiyê dikel çi li Ewropa bin, çi li Ermênya bin, çi li Rûsya bin, çi li Emrîka bin, çi li her cihekê bin Êzdiya. Vêca ser vî esasî jî Min talebek teqdîm kir bo serokwezîran ke bo ev mebed bêne avakirin û ev mebed bên û yek ji wan jî meselen mebedê Laliş ke bête bête tiştekî ciwan bête kirinî laîq bê vî xelk û van mîhvanê dike tên û ser wê esasî jî serokwezîran tewcîh da û muwafeqe kir ke wizareta îmar û iskan û spasî ve Kak Bengîn jî dewrekî gelekî baş tê de hebû ka 44 milyar dînar hate texsîskirin bo avakirina van mebeda û avakirina a Lalişê û ka nîzîktirîn weqet ev meşrû jî dê ê destpêkirin. Wekû tu zanî gelek meşrûêt ke esasî cara here beriyê têne kirin ke li mistewayê evan hikûmetê çoyî hemûan nehatibûne kirin wekû meten evî meşrûî wekû meşrûî zankoa Şingalê ke şeş kulliye dê êne çêkirin û qerara meclis wezira jî pê derkeft wekû meşrûê ê temlîkê wekû meşrûê ê avê wekû meşrûekî dî gelekî giring û muhim bo xelkê Şingalê ew jî meşrûê Rêyî Cezîre ye. Ev meşrûê Rêyî Cezîre serokwezîran. Tewcîh da ke ennû ev bo de'ma qita'ê ziraî û bo de'ma felah û muzari'ê dike li mintiqa Şingalê û Beac ke ev meşrû' wê mintiqê jî bigirêt û bikevte bikevte planê û niho haliyen li ber Merkez Dîrasata de ev vê mintiqê jî textiye bike. Ev hemû jî nûçeyên xweş e bo xelkê me yê Şingalê û Kurdên Êzdî. Gelekî spasiya we dikim. Destê we sax be Doktor Xelef Şingalî.